Îro Yekşemê 21 ê heyva danzdeha 2025 an. Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Kesra Komarî ya li Kahîreyê bi Serokkomarê Misrê Ebdulfetah El Sîsî re civiya. Serokwezîrê Misrê kêfxweşiya xwe ji serdana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê anî ziman û amadebûna welatê xwe ji bo pêşxistina têkiliyên dualî ji nû ve tekez kir. Serokwezîr rola Misrê û Serokkomar Sîsî di xurtkirina aştî û aramiya herêmê de pesnê xwe da. Di civînê de girîngiya xurtkirina têkiliyên di navbera Herêma Kurdistanê û Misrê de di warên cuda de, bi taybetî veberhênan û danûstandinên bazirganî hate tekezkirin. Di beşek din a hevdîtinan de her du alî li hev kirin ku hevrêzî û hevkariyê pêş ve bibin da ku ewlehî û aramiya Herêma Kurdistanê, Iraq û herêmê biparêzin.